Guhdariya Radyo Hêviya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr guhdarên delal. Radyo Hêviya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riyateze noxte com. Îro şemiyê 26 tebaxê ye. Guhdariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di şemê li hola Seîd Ebdullah ya Hewlêrê civîneke digel saziyên civaka sivîl û saziyan de gotarek pêşkêş kir û ragihand ku giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê mafekî sirûştî ye û her divê were kirin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand ku hemû rê bi Bexdayê re hatine cêribandin û derfetê şirîktî nemane. Mesûd Barzanî da xuya kirin ku hemû tevger û têkoşîna Kurdan ji bo serxwebûnê bûne û got, Pirs ev e ka çima gelê Kurdistanê biryara referendûmê da. Biryara giştpirsî ne nû ye, roj heftê Hezîranê tenê dem hate destnîşankirin. Seranserê dîrokê de hemû tevger û dozên Kurda dogra serxwebûna azadiyê de bûye. Hemû qurbaniyên hatine dayîn jî qonax ji bo vê armanca mezin bûye. Mesûd Barzanî pêwendiyên Kurda ya li gel Bexdayê bi du qonaxan pênase kir û qonaxa yekemîn va anî ziman. Li gel Bexdayê hemû rê hatine cêribandin. Eger em li dîroka pêwendiyên xwe yên li Bexdayê binêrin, em ê ji du qonaxan sereke re derbas bûn. Qonaxa yekemîn piştî şerê Çiyanê yê yekemîn heta sala 2003 ajot ku nêzîkî 80 salan berdewam kir. Qonaxa duyamîn jî piştî sala 2003 dest pê kir û heta niha berdewam dike. Weke tê zanîn di qonaxa yekemîn de li Iraqê hikûmdarî destê tayfaya Sunî de bû. Piştî şerê Ciyanê yê yekemîn pirsgirêka herî mezin ya di navbera hêzên hevpeyman û Tirkiyeyê de Welîtiyê Mûsilê bû. Kurdan Welîtiyê Mûsilê rizgar kir û biryar dan gel dewleta Iraqê bin. Lê di Lozanê de mafê biryara çarenivîsê ji Kurdan hate standin. Piştî wê para Kurdan bûne kareset û wêranî. 4500 gundên Kurdan hatine wêrankirin, 12,000 ciwanên feylî hatine kuştin, 8000 Barzanî hatine kuştin û di Enfala mezin de 182,000 kes hatine bê serûşûnkirin ku piraniya wan jin û zarok bûn. Paşê kîmyabarana seranserê Kurdistanê û Helebceyê hate kirin ku ev jî bû sîmbola karesetên bi ser me de hatine. Serokê Herêma Kurdistanê di gotara xwe de behsa rewşa navxweyî ya Kurdistanê û hilbijartinên parlamentoyê û serokatiya herêma jî kir û got, Rewşa nav mala Kurd ji hemû tiştan giringtir e, ji bo çareserkirina pirsgirêkan pêngavên giring hatine avêtin. Em dixwazin hemû aliyek mil bidin milê hev û bi hev re van pirsgirêk û nakokiyan çareser bikin. Bi dijîtiya hev axaftinên dûr û dûr pirsgirêk nayên çareserkirin. Divê hemû aliyek hev bide bi hev re çareseriyê peyda bike. Hilbijartinên parlamentoyê yên serokatiyê herêmê dê yekê mijdarê de werin kirin. Eger parlamento bicive û yekê din cihê min de destnîşan bike, ez amade me dest ji borcê xwe berdim. Di hilbijartinan de jî kî xwe dike berbijêr û kî were hilbijartin bila pîroz be. Serok Barzanî van gotinan gotara xwe bi dawî kir. Divê ji hemû aliyan ve dewleta paşerojê ya Kurdistanê dewleta gel be, ne ya takekesekî an jî ya hizbekê be. Divê ev dewlet li ser hîmên demokratîk were demezrandin û hemû pêkhatayên olî neteweyê weke hev bin, hemû pêkhate bi rastî jî şirîk bin. Eger serkeftin ebe ev serkeftin ya hemû gel e, eger şikest anî ev tenê ya min e û ez amade me baca vê bidim. Eger çar pênc roja sînoran jî bigirin û gefan bixwin em ji birçîna namirin. Ceza çi be ez amade me hesabê vê bidim û amade me serê xwe jî berda bidim. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di bersîva pirseke rojnameya Akas ya Saûdiyê de ya derbarê ma hûn PKK bi terorîst bi nav dikin de got, Em li gel van nakok in û gelek têbîniyên me li ser kiryarên Partiya Karkerên Kurdistanê hene lê em van bi terorîst bi nav nakin. Rojnamayê helwesta Serokê Herêmê derbarê komên Îxwan Muslîm li cîhana Erebî û Îslamî û ev grûpên gelek welatan wek terorîstên bi nav kirin de pirsî. Di bersîvê de Barzanî got, Em li dijî her rêxistineke terorîstî ne. Li Kurdistanê tu rêxistineke Îxwan Muslîm tune ye lê dibe ku alîgirên wê hebin. Herwiha Barzanî got, Li Kurdistanê sê partiyên Îslamî hene, Yekgirtûya Îslamî, Komela Îslamî, Tevgera Îslamî. Ev jî red dikin ku rêxistinên Îxwanî bin. Ez ne li gel tu partiyekî Îslamî Sunî yan Şîî me ku destê werdanê bi bîr û hizrên tundrawt karûbarên dewletê de bike. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li gel Baylozê Almanyê û Baylozê Brîtanyê yên Iraqê civiya û ragihand, Giştpirsî dê li dema xwe de were pêkanîn. Roja Pênçşemê 24 Tebaxê Selahaddîn Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwaziya Baylozê nû yê Almanyê li Iraqê û şandekê li gel wî kir. Got daxuyaniyê malpera Serokê Herêma Kurdistanê tevdîtina de Baylozê nû yê Almanyê li Iraqê behsa piştgiriya gel û welatê xwe ya ji bo hêz mayîna Herêma Kurdistanê kir û ragihand ku Herêma Kurdistanê di şerê dijî terorê de karên girîng encam daye û cihê giringiya Almanyayê ye ji bilî balkişandina ser vî yekê ku Almanya agadarî dîroka êşên gelê Kurdistanê nêrînên welatê xwe jî derbarê dema encamdana referendûmê bi Serok Barzanî re ragihand û ew jî da kevşê ku Almanya dixwaze li gel Herêma Kurdistanê pêwendiyên berdewam dabe. Her wiha daxuyanî de hatiye eşkerekirin li ber wî yekê Serok Barzanî spasî gel hikûmeta Almanyê kir ji bo pêşkêşkirina hevkariyên serbazî ji bo Pêşmerge. Biryar e di nava vê hefteyê de Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartinan û Rapirsî ya Herêma Kurdistanê derbarê hilbijartinan de bersîva dawiyê bide Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî. Lê heta niha jî ji ber nakokiyên navxwe komîsyonê nekariye bigihîje rayekî hevbeş. Roja heştê Hezîranê 2017 Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji bo encamdana giştpirsiya Başûrê Kurdistanê fermanek pênc xalî derxist û ji Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartin û Rapirsî ya Herêma Kurdistanê xwest ku ji bo giştpirsiyê amadekariyan bike va roja hilbijartinên parlamento û serokatiya Herêma Kurdistanê jî diyar bike. Piştî 35 rojan komîsyonê bersîv neda Barzanî. Li ser vê yekê roja 12 Tîrmê 2017 Serokê Herêma Kurdistanê bi fermana jimara 128 ragihand ku roja hilbijartinên parlamento û serokatiya Herêma Kurdistanê dê yekê Mijdara 2017 de be. Ji ber pirsgirêk û nakokiyên navbera aliyên siyasî yên pênc partiyên sereke de heta niha komîsyonê jî nekariye fermî bersîv bide fermanda Serok Barzanî. Derbarê mijarê de berdevkê Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartin û Rapirsiyên Şervan Zerar jî ragihand ku endamê civata komîsyaran li ser vê yekê rêkeftineke dawiya vê hefteyê de bersîva Serokê Herêma Kurdistanê bidin. Li gorî fermana Serokê Herêma Kurdistanê dê roja 25 Îlona îsal seranserê Herêma Kurdistanê û navçeyên Kurdistanê yên dervayî Îdareya Herêma Kurdistanê pêvajoya giştpirsiyê birêve biçe û di vê çarçovayê de ji vê 23 û 24 Îlonê hêzên Pêşmerge, asayîş, polîs, kesên girtî û nexweş dengê xwe bidin. Roja 25 Îlonê de jî demjimar heşta sibe heta 18 êvarê hemwelatî herin ser sindoqan û dengê xwe ji bo vê pirsê bidin, gelo hûn dixwazin Herêma Kurdistanê û navçeyên li dervayî Îdareya Kurdistanê bibe dewleteke serbixwe? Kartên dengdanê jî bi fermana Serokê Herêma Kurdistanê bi zimanê Kurdî, Erebî, Tirkî û Suryanî têne çapkirin. Seranserê Başûrê Kurdistanê 12,000 bingehên dengdanê bêne danîn. Li gorî pêşbîniyên komîsyonê jî dê sê milyon û 300,000 heya sê milyon û 500,000 kes bikaribin dema giştpirsiyê de mafê xwe yê dengdanê bi kar bînin. Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartin û Rapirsiyê bi rêya sîstema elektronîkî wê rê bide Kurdistaniyên li dervayê welat dijîn dengê xwe bi kar bînin. Biryar e di nava sî rojan de amadekariyên vê sîstemê bi dawî bibin. Tomarkirina navan jî roja yekê Îlonê dest pê bike û dê heta roja heftê Îlonê berdewam bike. Hefteya borî Serok Barzanî tevpêvîneke de rojnameya Ekaz ya Erebistana Saûdî re got ku Wezîrê Derve yê Amerîkayê daxwaza paşxistina giştpirsiya serxwebûna Başûrê Kurdistanê kiriye lê ev ji wê daxwazê razî nebûye. Barzanî da xuyakirin ku wan bi tenê daxwaziyeke Amerîkayê qebûl kiriye ku ev jî gotûbêja li gel Bexdayê ye û got, Me daxwaza paşxistina giştpirsiyê qebûl nekir lê ji bo peydakirina rêyeke çareseriyê ji bo pêşerojeke baş daxwaza danûstandinê li gel Bexdayê qebûl kir. Tevpêvînê de Serok Barzanî behsa pêwendiyên Kurdistanê û Komela Îslamî ya Îranê kir û daxuya kirin, Em dixwazin pêwendiyên me yên li gel Îranê li ser hîmê cînartiyeke baş û berjewendiyên hevbeş be. Em naxwazin tu aliyek destladana karê aliyê din bike. Lê dubare dikim, em serweriya ti kesan bi ser xwe de qebûl nakin. Ciwanên Netewî yê Kurdistanê ji bo piştgiriya giştpirsiya Başûrê Kurdistanê piyan dê ji deriyê Îbrahîm Xelîl heta ber Parlamentoya Herêma Kurdistanê bimeşin. Ciwanên ku amadekariyên xwepêşandinên dikin di 11 Îlonê de dest meşê bikin û di 23 an jî 24 Îlonê de meşa xwe temam bikin. Gotûbêja ciwanên neteweyên Kurdistanê li ser giştpirsî û dewletbûna Başûrê Kurdistanê ye. Ev dixwazin ku dewleteke Kurdî ya wekî Sûrên Amedî mayînde bê avakirin. Bi vê armancê xwepêşandanekê ji derî Îbrahîm. Xelîl heta paytexta Herêma Kurdistanê bajarê Hewlêrê dardixin. Tê zanîn ku ciwanên beşê din yê Kurdistanê jî beşdarê meşa ciwanên Bakurê Kurdistanê bibin. Wan dixwest Amedî dest meşê bikin lê rewşa awerte her cûre çalakî li Bakurê Kurdistanê qedexe kiriye û ji ber vî yekê nikarin ji wê derê ve dest meşa xwe bikin. Ciwanên netewî yên Kurdistanê di 29 Hezîrana 2014 de salvegera roja darvekirina Şêx Seîd û hevalên wî de hatiye damezrandin. Ev rêxistin xwe wekî serxwebûnxwaz bi nav dikin. Lema xwe wekî xwedî giştpirsiya serxwebûna Başûrê Kurdistanê dibînin. Hevserokê Partî Yektiya Demokratîk PYD Salih Muslîm di xênîkê de bo medyayeke nêzîkî pkk helbesta xwe ser referîndûma serxwebûnê ya Başûrê Kurdistanê eşkere kir. Muslîm diyar kir ku ew dê rêzê li referîndûmê û îradeyê gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê bigirin. Hevserokê PYD ameje bi yekî jî kiriye ku li Başûrê Kurdistanê hêj hin pirsgirêk hene lê li gel wê çendê jî ew dizanin rêzê li îradeya gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê digirin. Salih Muslîm wiha dibêje, Lê niha li Başûr gelek arîşe hene. Hîn herêm jî ne diyar e ka ser Kurdistanê wan e an na. Dijmin jî xwe hazir e û di kemînê de ye lê dîsa jî em dê her demê de jî xwestina gelê vir re hurmetdar bin. Salih Muslîm beşeke din ya doxênî xwe de tekezî li ser pêwîstiya sazkirina Kongreya Netewî ya Kurd de dike û dibêje ku divê nêzîktirîn demê de ev kongre were pêkanîn. Salih Muslîm dide xuyakirin ku gelê Kurd û Kurdistan pêvajoyeke pir hesas û krîtîk re derbas dibe û ji ber vê yekê pêwîstî bi navendeke hemanengî ye da ku pirsgirêkên siyasî çareser bike. Evî Kongreya Netewî ya Kurd weke wê navendê bi nav dike. Endamê Komîteya Rêvebir ya PKK Duran Kalkan îdîa kir ku giştpirsiya Başûrê Kurdistanê dijî PKK propaganda ye û diyar kir ku bi referîndûmê kes nikare biryarê derbarê serxwebûna Kurdistanê de bide. Endamê Serokatiya PKK Duran Kalkan beşdarî bernameya televîzyonekî nêzîkî PKK bû û derbarê referîndûma Başûrê Kurdistanê de axivî. Duran Kalkan îdîa kir ku gotûbêjên giştpirsiyê li Başûrê Kurdistanê ji bo propagandayekê li dijî van ketiye rojavê û got vê yekê hev dan bandorê li hin derdoran bikin û li dijî me weke propagandayê bi kar bînin. Kalkan her wiha daxuya kirin ku giştpirsiyê kes nikare biryarê li ser serxwebûnê û azadiya Kurdistanê bide û pkk jî weke tevgera serxwebûn û azadiya Kurdistanê destnîşan kir. Ewî diyar kir biryara referîndûmê bê kongreyeke netewî û pesendkirina nêrîna siyaseta demokratîk ya çar perçeyên Kurdistanê hatiye wergirtin. Lema nabe mirov wê qebûl bike û referîndûma serxwebûnê karê propagandayeke teng e. Roja Sêşemê 22 Tebaxê li bajarê Hewlêr Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê pêşweziya James Mattis Wezîrê Berevaniya Amerîka û şandekê li gel kir ku ji Brett McGurk nûnerê taybet Serokê Amerîka yê Hevpeymaniya Şerê Dijî DAIŞ'ê û Douglas Sliman Balyozê Amerîka li Iraqê hejmarek ji berpirs û şêwirmendên Wezareta Berevaniya Amerîkayê pêk hatibûn. Pirsa referîndûm û mafê gelê Kurdistanê ji bo diyarkirina çarenûsê mijareke wê civînê bû. Tê de Wezîrê Berevaniya Amerîkayê têgihîştina xwe ji bo kuraya maf û daxwaziyên gelê Kurdistanê û dîrok û xebat û êşên wan da kifşê û bal kişand ser nêrîna û helwesta welatê xwe ya li hember encamdana referîndûmê û ragihand ku referîndûm dûr bû li pêşbîniyên welatê wan û Amerîka va pêşbînî dike ku reng e ev prosesê astengî li ber şerê DAIŞ'ê dirûst bike. Wezîrê Berevaniya Amerîka danûstandina navbera Hewlêr û Bexda babeteke baş zanî û ragihand ku welatê wan piştewanî danûstandin û hevdîtinên berdewamiya di navbera Hewlêr û Bexda dike. Her wiha derbarê pirsa referîndûmê de Serok Barzanî vê yekê di bişanda mêvanan ragihand ku referîndûm babetekî ne şexsî ye û mafê gel e û gel hêj ji prensîpên mafê mirov û demokrasiyê nakok nîne û bi tu awayekî kêşê ji bo şerê terorî dirûst nake. Li berdewamiya axaftina xwe de Serok Barzanî behsa êşên gelê Kurdistanê kir li jiyana li gel dewleta Iraqê û binpêbûna destûr kir û ragihand, Yekgirtina bi zorê tu demekî serkeftî nebûye. Serok Barzanî evî jî da kifşê ku her daxwaziyek ji bo paşxistina referîndûmê divê bedîla xwe hebe û ev bedîl jî divê bihêztir be ji armanca referîndûmê. Pêşemê 24 ê Tebaxê Selahaddîn Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwaziya Baylozê Yekitîya Ewropayê yê li Iraqê Patrick Simonet û şandekî li gel kir. Li gor û daxuyaniya malpera Serokatiya Herêma Kurdistanê di hevdîtinê de proseya siyasî ya Herêma Kurdistanê û pirsa referîndûmê xistina ber behs û gotûbêjan û Baylozê Yekitiya Ewropayê ragihandiye ku hevsoz e li gel maf û daxwazên gelê Kurdistanê û helwesta Yekitiya Ewropayê pişta li berdewambûna diyaloga di navbera Hewlêr û Bexdayê ye û behsa komek dîtin û nêrînên li ser çawayiya pirsa referîndûmê kiriye. Kurdên Herêma Stavropol ya Rûsya konferansekê dest bi kempîna piştgiriya referenduma serxwebûna Kurdistanê kirin. Konferans bin lozonga Belê ji bo referenduma li Başûrê Kurdistanê de birêva çû. Herwiha konferans aliyê nivîskarê navdar Tosinê Reşîd hat vekirin û tê de nûnerên komeleyên Stavropolê beşdar bûn. Civînê de biryar hat dan ku heta 25 Îlonê ku roja birêveçûna referenduma serxwebûna Başûrê Kurdistanê ye, tevaya gund û bajarên Stavropolê çalakiyên piştgirî bo referenduma Kurdistanê warin pêkanîn. Konferans aliyê Komeleya Dostaniya Kurd û Rûs ya Herêma Stavropolê hatiye rêxistin ku serokê wê Memê Memoyê ye. Înîsiyatîva Piştgiriya Referenduma Serxwebûna Kurdistanê Şaxê Merdînê xebatên xwe bi seredanên aliyên siyasî, dezgehên sivîl demokratîk û civatî ve didomîne. Hefteya borî înîsiyatîvê li gel Serokê Sendikaya Kar û Şerederiyê Memdûy Ozturk û Serokê Şaxa Merdînê yê Partiya Komerî ya Gel Mehmûd Duyan re hevdîtin li dar xistin. Civînên înîsiyatîvê bi diyalogek erênî encam dane. Li Wanê panêleke li dar xistin bi gotina ku divê her Kurdekî piştgiriyê bide wê referendumê rave kirin. Înîsiyatîv slogana ku dem dema piştgiriya referenduma serxwebûna Kurdistanê xebatan dimeşîne. Awaya Partiya Azadiya Kurdistanê PAKê de beşdarê Serokê Giştî yê PAKê Mistefa Ozcelîk, Serokê Giştî yê Partiya Sosyalîst ya Kurdistanê PSKê Mesûd Tek, Serokê PDKê Bakur Sertac Bucak, Rêvebirê Hereketa Azadî û Welatiyên Wanê panêlekê li ser serxwebûna Kurdistanê hat lidarxistin. Ji ber ku destûr nehatibû dayîn ev panêl salona konferansê bê lidarxistin û panêl Aya pakê pêk hat gelek beşdar li odeyên din û salonê godariya panêlê kirin. Duşemê 21 Tebaxê şanda PDK'ê bi armanca çareserkirina pirsgirêkan û karkirina parlamentoyê partî pêşniyareke şeş xalî pêşkêşî Tevgera Goran dike û çaveriya bersîva wan dike. Berdevkê Partiya Demokrata Kurdistanê Mehmûd Mihemed ragihand ku ji bo çareseriya pirsgirêkan wan pêşniyareke şeş xalî pêşkêşî Tevgera Goran kiriye da ku di paşerojê de danûstandin serwerekirin û pirsgirêkan çareser bikin. Herwiha ameje bi yekî jî kir ku van danûstandin derbarê referendum û daxwaz ku ran kirine derbarê pirsa referendumê piştgiriya Herêma Kurdistanê bikin ji ber ku ev rewş pêwîstiya xwe bi danûstandina aliyên siyasî heye. Berî demekê Civata Niştimanî ya Tevgera Goranê di xînîkê de helwesta partiya xwe derbarê referendum û aktîvkirina parlamentoyê de ragihand. Tevgera Goranê daxwaza paşxistina referenduma serxwebûna Kurdistanê kiribû. Firokeyên şêr yên Tirkiyê li esmanê devera Bradosya Çayê Qendîlê yên li Başûrê Kurdistanê geriyan û çend cî li bajarokê Sîdekanê bombebaran kirin. Şeva Çarşema borî firokeyên çengî yên Tirkiyê sînorê esmanî yê Başûrê Kurdistanê derbas kirin û li esmanê devera Bradosya Çayê Qendîlê geriyan. Rêvebirê bajarokê Sîdekanê ragiyan şeva borî çend firokeyên Tirkiyê gundên Lelkan, Xelîfan, Gerû Keverte û Çayê Dîl û Çayê Xakurk yên li sînorê bajarokê Sîdêkanê bombebaran kirin. Di encama bombebaranê de ti zirarên canî çênebûne lê berê zirarên madî gihîştiye xelkê deverê. Hefteya borî di encama operasyoneke esmanî de heft endamên PKK'ê canê xwe ji dest dan. Derbarê mijarê de Serfermanê Tirkiyê doxênîk belav kir û da zanîn ku hêzên wan yên esmanî li dijî bingehên PKK'ê yên li herêma Xakurkê operasyonan pêk anîne û bombebaran kirine. Diyar kir jî di encamê de heft endamên PKK'ê hatine kuştin. Derbarê operasyonê de heta niha ji aliyê PKK'ê ve ti doxênî nehatiye dayîn. Malpera YouTubeê ya weşana vîdeoyan hesaba taybet ya Yekînayên Parastina Gel daxistin. YPG'ê daxuyaniyeke fermî da ku roja 23 Tebaxa ser malpera wê hatiye weşandin eşkere kir ku malpera ciyanê ya YouTubeê hesaba taybet bi wan girtine. Malpera YPG'ê ragihandiye ku wan prensîpên malpera YouTube binpê nekiriye û daye xuyakirin ku girêdana hesabên girêdayî wan pêwendî bi weşandina dîmenên rizgarkirina welatiyên sivîl yên Iraqî ye. YPG bi gotina hêj vîdeoyên wene ya DAIŞ'ê ji aliyê YouTube'ê ve rê bi weşana van tê dayîn, daxistina hesaba xwe ya li ser vê malpera cîhanê weke biryareke siyasî bi nav kir. YPG ku ji aliyê Partiya Yekitiya Demokratîk ve Rojavayê Kurdistanê hatiye damezrandin, hêza sereke ya Hêzên Sûriyê Demokratîk pêk tîne. HSD bi hevkariya Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê niha operasyona Reqayê bi rê ve dibe û li dijî DAIŞ'ê şer dike. Deng û behsên ciyanê. Duşemê Rûsyê ragihand, hêzên wê karwaneke çekdarên DAIŞ'ê li Dêrezorê bombebaran kirin û di encamê de ji zêdetirî 200 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Wezareta Bergirî ya Rûsyê ragihand, firokeyên wan yên ser karwaneke DAIŞ'ê ku ji 20 otomobîlên pêk dihat û çek û teqemenî hilgirtibûn û ber bi Dêrezorê diçûn bombebaran kirin û 200 çekdarên DAIŞ'ê kuştin. Wezareta Bergirî eşkere kir, çekdarên DAIŞ'ê di heyama Vê mehê de tewaya hêza xwe bajarê Dêrezorê kom dike û da zanîn şikestina DAIŞ li bajarê Dêrezorê dê şikestineke stratejîk be li Sûriyê. Berî niha jî Wezîrê Bergirî yê Rûsyê Sergey Shoigu ragihandibû, parêzgehê Dêrezorê ya ku sala 2014 baş alî DAIŞ'ê ve hatiye dorpêçkirin, xaleke sereke ber ava Çemê Firat ya bo vekirina dorpêça li ser wî bajarî. Aloziyên navbera Almanya û Tirkiyeyê digihîştin asteke bilindtir. Li gor Reuters desthilata Albanyê nameyek ji berpirsyariya Yekitiya Ewropayê ya pêwendiyên derve û siyaseta ewleyî Federica Mogherini, endamê berpirsyarê berfirekirina Yekitiya Ewropayê Johannes Hahn û rêvebirên din yên Yekitiya Ewropayê re rê kiriye û daxwaz kiriye ku di pêvajoya amadekirina endamtiya Tirkiyeyê de alîkariyên aborî ji bo Enqerê bên birîn. Her wiha hat destnîşankirin ku Almanya ji Yekitiya Ewropayê bixwaze pêvajoya modernîzasyona Yekitiya Gumrikê de jî têkiliyên Tirkiyeyê re bên rawestandin. Di nameya Almanyayê de tê xwestin Yekitiya Ewropa fişara aborî dayne ser Tirkiyê û daxwaza rêzgirtina hiqûqê ji Tirkiyeyê bike. Li gor amarên rêxistinên mafê mirov Îranê meha borî ji aliyên saziya dadweriyê ve sed kes hatine darvekirin ku piraniya wan ji baweyekî veşartê pêk hatine û tenê heşt kesên hatin darvekirin ji aliyê hikûmetê baweyekî fermî hatine belavkirin. 61 kesên ku hatine darvekirin tometa pêwendiyên van madeyên hişber ve heye hatine darvekirin û 34 kesên din jî bi sebeba kuştina qestî û du kes jî bi tometa diziya çekdarî du kesên din jî bi sebeba destdirêjî û kesek jî bi sebeba nediyar ve hatiye darvekirin. Li gor zanyariyên çavkaniya mafê mirov li Îranê, piraniya darvekirina li Îranê nav paşnav û sedemê darvekirina wan nayê eşkerekirin. Li gor çavkaniyên mafê mirov li Rojhilatê Kurdistanê di meha borî de girtîgehên Îranê zêdetirî 20 girtiyên Kurd hatin darvekirin. Yek ji terorîstên girtî ku rojekî berî êrîşa terorîst ya Barcelona li devera Aclanar ya Îspanya hatî girtin, Mehmet Hulî Cemlan dadgehê de li xwe mikrat ku amadeyiya êrîşek mezin ya terorîstî li Îspanyê kirine. Gor mikratina Cemlan di êrîşê de wan xwestiye bi teqînek wê kiryara terorîstî encam bidin. Roja pêşema derbasbûyî de li paytexta Katalonya ya Îspanyê Barcelona di encama êrîşek terorîstî de 15 kesan jiyana xwe ji dest dabû, 120 kes jî hatibû birîndarkirin. Rêxistina DAIŞ ya terorîstî ev rûdan girtibû ser xwe. Zanîngehê Maryland yê Amerîka derbarê êrîşên terorê yên sala 2016 raporeke berfireh amade kir. Gor raporê par 13,400 êrîşên terorê li dar ketin û terorîstên êrîş pêk anîne ji nav de 34,000 kes jiyana xwe ji dest dan. Êrîşên terorê herî zêde ji aliyê Dewleta Îslamî ve Rojhilata Navîn û li Afrîqa Bakur dar ketin. Teror par herî zêde li Pakistanê kêm bû li Hindistanê jî pirtir bû. Sisê ji sedê êrîşên terora cîhanê Ewropa Rojhilat û Rojava li dar ketin. Li van êrîşan de 350 kes hatin kuştin. Pisporên zanîngehê Maryland diyar kirin ku êrîşên maşîneyên zêde bûne û ji ber vê hejmara kuştiyan li gor par zêde bûye. Di salên 1978 de Îra û Êta li Ewropa êrîş dar dixistin. Di salên 1990 de hejmara qurbaniyên terorê kêm bibû lê piştî 2014 de ji nû ve bilind bû. Guhdarên hêja ev bû veşana deng behsine têkê şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diaspora her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hebin. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin nava xêr û xweşiyê de.